مها دەربازبووی دێمێکی حکوومەت ئەرێمێ بڕیاردای بە هەلگرتنا موچەیە فەرمانبەران بەرپرسên حکوومەتê piştirastiî فەرمانبەران ku mifayê vê biryarê ji wê yekê daye. Êdî mûçe paş nakeve û weke caran fermanber mehane pişek ji mûçeyê xwe di demê xwe da werdigrin. Ev di demekî de eger sîstemê parvekirina mûçeyê weke caran bûa gerek bû niha mûçeyê meha Şubatê hatiba dabeşkirin. Lê hîna jî nek her mûçeyê meha Şubatê nehatiye parvekirin û tenanet pişkek ji fermanberan mûçeyê meha kanûna duhem jî wernegirtiye û meha Şubatê jî berev dawiyê diçe. Ev cihên heyanha mûçê meha kanûna duhem wernegirtî pêk tên ji kesûkarên şehîd û enfalkiriyan û xanenişîn û kemendaman û sê serokatiyan. Gerçi lê gorsozên hikûmeta herêmê gerek bû heya 25 vê meyê mûçeyê tevaya wezaratan hatiba dabeşkirin. Sebaret bi mûçeyê meha Şubatê jî ku heyan hanayê zanîn kengî tê dabeşkirin. Raber Sedîq şûnkarê Wezareta Darayî ji hên artî ragihan her demekî pare bibe Wezareta Darayî dest bikeve bi dabeşkirina mûçeyê meha Şubatê. Ev jî hefawayê daxuyaniyên berên berpirsên hikûmetê demekî ku hîna jî biryara helgirtina mûçeyê nehatibû dan. Berê jî derbarê paşketina mûçeyê meha kanûna duhem hindek ji berpirsên hikûmeta herêmê Sedemê ji bo yekî vegeran ku pêtiviya lîsta mûçeyê fermanberan digel sîstemê nû yê mûçeyê bêrêkxistin û ji bo mehên dahatî ew arîşe nebe. Lê dibin pestoyên xwenîşandan û nerazîbûnên hikûmeta herêmê biryar da mehane pêdaçûnê birêje helgirtina mûçeyê dabike. Li gor wî dahatî diçe Wezareta Darayî. Ev jî wiha dike ku du mehên dahatî de heman arîşe di berevkirina lîsta mûçeyê fermanberan da durist bibe û bibe sedemê paşketina mûçeyê. Meha derbasbûyê hikûmeta herêmê biryar da bi helgirtina wî mûçeyê ku di sala 2015 da nehatiye dabeşkirin. Her wesa helgirtina rêjeyek ji mûçeyê fermanberan ku ji sedê 15 dest pê dike ji bo ji sedê 75 ji bo mehan dahatî. Biryar jî nerazîbûna pişek ji fermanber û hêzên navxwe li pey bû çend bajar û bajarokekan xwenîşandan û girevgirtin û baykota dewamê hat li darxistin.